Kurdistana Rojava êdî gihîşte merhelaka nuh, qonaxaka nuh. Dewleta Tirkiyê û HTŞ'ê armanc dikir ki entegrasyona li ser yek dewlet, yek artêş û yek desthilatdarî temam kir. Vê şinda mineqeşe yan em bên têkoşîn di navbera terefan de li ser du qala esasê bimeşe. Yek, miletê Kurd di destûra bingehî de hebûna wê bên qebûlkirin an na. Di du, zimanê Kurd ê bûye zimanê perwerdehî û zimanên fermî an na. Sisê, em bêjin îdareyên rêberberiyê yên sivîl, rewşa wan ê pêşerojê ê çawa bibe. Armanca gelê Kurd ya siyasetê Kurd ger ew be, ger ji bo van çar qala têkoşîna xwe bimeşînin. Yekem, hebûna mîletê Kurd di destûra bingehî de bê qebûlkirin, wek ew xeta sor be. Duwem, zimanê Kurdî biwe zimanê perwerdehî û fermî di vê de qet şinda gav navêjin. Sisê, temsîlkirina siyasetê yan kadroyê Kurd di an parlamento an di rêverberiyê de ê bi navê xwe bin yan na. Ger bi temsîliyeta mîletê Kurd di parlemana Sûriyê de û di saziyê din de bên temsîlkirin. Çarê vir, çarê vê, Saziyê sivîl û îdarî ê xweseriyê di pêşerojê de gerek kêm zêde car di hebûna wan bêne qebûlkirin, gav bi gav car di dinya pêş bikevin. Armanca dewletê Tirkiyê û armanca herî zêde ya hikûmetê Sûriyê ev e ki hebûna miletê Kurd di desterûya bingehî de nê qebûlkirin. Zimanê kurdî ne we zimanê fermî û perwerdeyî niha de vê nîşan didine. Dawî de vayî bêjim kî sedemê vê qonaxa îro ye? Yekem siyaseta Îngilîstan û Amerîka hate guhartin li ser Sûriyê û Iraqê navdewletbûyîn pêk anîn. Ji bo vê rêxistinê dervayê dewleta daxwaza armanc kirin ki li holê rakin lê gava yekem de Kî hate tasfiyekirin? Tenê hêzê Kurda SDG hate tasfiyekirin. Ji bo vê ew gelek girîng e, manîdar e, watedar e. Di duyê vî ê belê yekitiya Kurda pêk nehat, ev jî sedema vê encama îro ye. Zor sipas.